xebat ji alîkariya Nîvslebê hatiye amadekirin. Ji çîrokên serhedê slav ji bo we. Niha çîrokên me berhevkirî em ê bi hev re guhdarî bikin. Em diçin navçeya payîza ve ji bo dîtina birayê Emer. Birayê Emer çîroka ji pîrka xwe hînbûye ji me re dibêje. Niha çîroka Ehmed û Mihemed ji dengê birayê Emer bi we raye. Hebû carê ji caran Rehmet dey babet hazir û guhdaran. Wextê zamanekî li gundekî du heval hebûn, ji duruma we ne gele baş bû. Wekî Ehmed bû, yekî Mihemed. Ehmed ji rojekê me hata aqilê wî got wela me em boşî maçîna bajarê bi xwe şol kêin, çile şolîn. Got bes ez tinê neşên biçim. Hem dûr e û hem tinê jî zehmet e, yanî tu bêjî bo min rêvingek lazim e, hevalek lazim e ji ber rê. Rabo gote Ehmed, gote Ehmed hema tu jî min hema tu hevalê min ê, ez jî hes dikim tu qazançkê, tu jî hema gelmû were. Mihemed jî gote bila. Gote hema keva de got ez jî dilgeltêm, got ez jî muhtacim. Got duruma me jî ne baş e. Rabûn her du ka xolêk da roja dê pirê ketin çon bo bajarê. Çon bo bajarê ji qedera çend saeteka çon piştîngî Ehmed rabo gote Mihemed, gote birayê Mihemed, gote ben em birsîne, gote ka te çîne em bixwerin. Wî jî gote got wela me xwe çikîne nasîb, got mijîn de tiştê tînin, got were da pêk ve bixwe. Baş min bindarekê rûniştin zadê xwe xwar û çû dijne hêla cantê Mihemed da. Cantê wî lêk da piştîngî rabûn birê ketin çon, qedera çend saeteka çon, Ehmed jî vedeskî ve zadê xwe dixwar. Ji cantê tîna derê her pirt dixwa wadî dikir. Gote Mihemed tu here ez ê pêlava xwe girê dem ez ê bêm. Mihemed wasa birê dişo evî zadê xwe pîş de dixwar û diçû. Piştîngî Ehmed gote birayê Ehmed gote ben eve çend saet em birêtîn. Gote wela bibirsîne, gote heke tiştek deyîna bît ka bîne da em jî bixweyin, gote wela em ji bir seketîn. Gote wela vê gavê ez neyîm birsîme. Got hema vê gavê em danî jî got benê naxwin, got em neşîn dawamlê jî bisekinin. Got em pîçeka dê birê biçin, got wasa ez ê got em her du dilgelekî bixwin. Wî jî gote bila. Rabûn pîçeka dê birê çûn, Ehmed dîsa ve zadê xwe dixwar. Piştîngî heta zadê xwe xilas kirî çû, piştîngî Mihemed gote birayê Ehmed gote wela hêdî ez neşê pirê bîm, gote benê ez ketim ji birsa. Gote ka te tiştekî nabît bîne derê da em bixwin henê xwe çikiriye nasîb. Got bila birayê Mihemed gote were da bixwin. Wela rûniştin cantê Ehmed vekir ku çû tiştî cantê wî dane. Cantê wî vala gote birayê Ehmed gote me te tiştekî netîne, got ka zadê te. Gote wela me got bu jinkê dagire, got demekî ka ji bîr kiriye çi kiriye, gote nedagirtiye. Got ba em ê çikin, got benê hêdî neşên bêm, got benê ji birsa ez ê ji birsa mirim. Gote wela birayê Mihemed got ma ez çi bikim, got wela çû tişt neyîne. Gote ben em ku bikeyîn, Ehmed gote wela got heke tu neyî, got ez ê çim, got bo min ne mesele ye, got ez neyî birsîme. Ehmed jî gote ra wela got bira ez neşînim, gote ez birsîme, got hêdî pêt min bîf min nayê. Got bi hevcan em ku bikeyîn, çi bikeyîn, Ehmed gote wela heke tu awatî bî, got tu neşîbî, got hema tu bi zivare gundî, got ez ê çim. Wî jî gote got wela hema heke tu wasa me pêlî, gote hema bila, got hema keyfet e, got here, got heke awatî bî, got ez ê hêdî dûfter e. Wî jî Ehmed jî gote bila. Ehmed çû wela Mihemedê xwe helal verê. Ehmed çû bajarî û şol kir. Mihemed jî bi xwe her bêhin çû hêdî neşe biçî. Çû rastî serrî şikeftek dît. Şikeftek dît hema çû got ez ê ev şeve hişkû bi xwe dinya bû alberze bû, dinya bû şer. Got ma ez ev şevîninden dît vê şikeftê ve got spê de heke awatî bû got ez ê çim. Min eşya jî got hema got ez ê zivir me gundî. Çû şikeftê ve dinya bû tarî awatî bû şev, bi xwe ne deng hat.
هنده دنگ گله بون ترسا خو کشا دویش کفتی خو وشار بو خدای دو سه دنگ هاتن نجور بو صحبتا و واخفتن هر و با بو خدای هرچک و گوریک و ریویک هات نجور آخفتن بو صحبتا و هر شی گوته برای و گوته تا افرو چه خوار چه بخوار گوته تا چه کر افرو گرگی گوته گوالا من افرو گو هندی از چومل کمگوازه بازا که گرم خوام و از راست شوانه که هاتم گو بازویجی باش بو گو باز هندی از هاتمه گو سایه که گله نقول البر بو گو نهیل اما دور بازی بچم گو افرو ازی برسیمه گوش برساکت گوته برای روی گوته تا کوی کرده چی کر روی گو والا گو افرو اجی گو از چون گو پیس تایدی تا سر چöplük که والا ما دا برده دانت خو گو حتی مبیه ایوارو گو افرو اجی مهوزا قطعات گوته برای گوته وی روژی میجی افصادید گو افصا گله نقوله ایوادین گو جا افصا گو گله مدحید خوشید کرد گو بیجید والا خوینامن ایلاج نوزای کچا میره پاجیریه گو افصا نقوله و افصا خود حارت کرد گو خود دیند کرد گو میجی همه سری خود چما تصحاتم گو مازا چویشم گو من انشم قارشی صایبین گو اجی هاتم گو من چونه گوت گوته هرچی تاکو کرده چی کر هرچی گو والا گو افرو اجی هندی چتشتی یار هم گو میجی چتش ندید گو همه اف چند زیرکت میجی نبانه گو همه ازش قهران بریم و چم چوش گفته کنجه کاش گفته هنده ترکیه که زیراجی اینا داره بخواه بهنه که بخواه پیوه مجیل کرد گوته همه اف ترکیه زیراجی نباید گو ازش قهران بریم و چم گو روژاد مین مبرسی گو از صبح بهنه که پیت لیزمو گو کیفا متد گو همه از دام نبره پشتینگی رابو گو بهنه که پیلیستو ترکیه خواه زیرا دانه بره گو احمد جیلی گو محمد جیلی محمد جی گوه ماله اوادی کرو پشتینگی بوس بیده هر سه درکتن چون دیسه با گو بچم بخول تشتکی بگرم بخول تشتکی بخون محمد جی رابو چو زیرت هرچی دیتن و شکفتی گرها زیرت هرچی دیتن هد زیرت برینو چو راست شوانی هات گوته شوانو قوات بیت ویجا صحبت بگر شوانی کرو هر و گوته شوانی گوته سایتا چند ایلاوه گوته گله ایلاوه سایتا گوته توی سای نادم شوانی گوته نوالا گوه نادم تا گوه نوالا ویوی سایی وزد بخوادم ما وی پازی گوته او شوانو ده کل پازی که گوته تا چند پاره بید گوته ازش پازی تا پتر زیرا دمته شوانی جی گوته والا گو محکه واده بید گو مزبوچ خوب پازی ببستیم گو اما تو دیم گو ما سایه که گو ما گو پازی مهریل بری گو تو دی پاره جهش گوده گهتم گوته تمام ابو وادی که سایه خو فروخته محمد را بسایه بکری والا ولی سک هفته هستیو بر سایه خو بر نهاله که سایه خو بر کشتو خیناوی بر خیناوی که مطار دولکک خیناوی بر چوباجر بیجا گوته چول آوادی گر میری گرها گوته ملتی مالا میری کیره و هر و حتی سر علمی میری خودی تو چون میری گوته گم گله بو کچه گوته هی بیان ساخه و از دکتر نزا فلان اردیمه و ازش کیره هاتیم و از هاتیم گم گله بو از هاتیم که کچه تا ساخت میری جی گوته بلا چندی مالده هی گوته تو دیل میری گوته هر و بجا گوته چین آبی تو گو محکش کچه شتری بی گو کیفاته میری جی گوته بلا گو اما تو کچه مساخ که گوته چه بفت از دمت را والا چو اوده کابتنیو کچک او خینا سایینا لشه کچکه دا
Rojeke du roja wasa ew xwîn leşekê da keçik sağ. Keçik sağ wama hişyar bû. Hişyar û mîrî ku wasa dît gote bila guhma te çi bibêt gote ez ê deme te goma mala dîniya min eşkî çem fêtirê nîne û got bes min jî şertekî hey gote şertê te çi ye got ma doktor goma ez ê yekê ji te çêtirê bînim got te kîçam sax kirî got kîçam bo te got tu goş kîçam de şûk te wî jî gote bila got mala te hemî bo min û got ez ê kîça te jî bila bom got heşkû te sax kirî tu dê ez mirim biçim jî got tu dê bixwe kîçam got çavê min namî te dîv abi kîça xwe jî da Mihemed bêje Mihemed gote te çi heye çi nîne hêr ve o ve rabû gote wala min hinde erdê hey û hinde qeder mal û milkê hey got înşaateka me şûnî ji bo goya xaniyekê şûnî got em ê çê dikeyn û qonaqeka mezin got înşaat e got tu şê biçî bixwe deyê baba dîk Mihemed rabû çû ser înşaatê kîça mîrî jî al gel çû înşaatê bixwe daye îşçiyê şol kirin silav kire îşçiya û înşaatê gera wextê silav kirî Ehmed li wêrê bû ew ê Ehmed nedît bes Ehmed ew nas kir piştîngê hate dev Mihemed gote Mihemed gote çi îşî te li wêrê heye gote çi şol ke kul te hatiye got benî tu ji bir saat mirî got çend qeder roja got ev çil te hat gote te ku kir çi kir Mihemed jî kerbêt wî vebû ew got ew ê ez hêlayê me nîvyar e hatîm û ew ê diyar me kirî xaînetî gote birayê Ehmed gote bû kesê nebêje got ez gote te ştekî bêjim got belê kerem ke got hema got belê tu hin qeder tişta bideye min got ma got tu çi bêjî got ez ê guhê xwe deme te got ew şeva te ez hêlayê me ew ê dî û hatî rêve got ez hatim got min rastî şikeftekê hatim got ez çûme şikeftê ve got min jî xwe mijûl kir hêr ve o ve got min tiştek dide şikeftê ve got rabûm pîçekî xwe vekola got min xezînek dide şikeftê ve min xezîneyê hindiya mezin bû got te min hemî neyne got ji nîviyê pitirê jî ama şikeftê ve got min ya paçinî got tu here got nîviyê pitirê hat wêrê Ehmed jî got bila got hekevadî bî got ez ê çim nîviya dijînin got ez bînim got ez ê dişa ve ji vî pitirê zengîm got ez ê pitirê mal û milkê kirim çû şikefte û înşaatê derket çû bû şikeft çû rastî şikefte hat û jî şikeft dît çû şikeftê ve çû li xezînegera her lêger hat çû xezîne nedît bena çû şikeftê ve jî dinya barî bû her lêger hat çû diş nedît bu xwedayên de deng hat du sê deng hatim xwedayê ew jî xwe kêşa we dî got ka ve çê ew kîne bu xwedayê dîsa ve her çû gur rîvî hatine şikeftê ve ana şikeftê wala wê xwe şikeftê ve bo veşar hatin rûniştin herse rûniştin vêce her çê pisyar dîsa ve bi gurgî kirin gotê gurgo gotê te ev ku kir çi kir gotê te çi xwar gurgî got wala birayê her ji gotê xwedê jê razî got êkê hatî got çû sayê şivaniyê jê kirî du sayê şivaniyê birî got pazê wî ê me bê xudan got hema ez her rot çim got ez pazekê dixwam birayê rûvî jî got gel min tê got em pazekê dixwin û got keyfa me got te hirçê gotê te ku kir te çi kir got wala got ev min çi tiş nedît got min çi tiş nexwar got malmîratekî hatî got yekî zêrên min jî yê dibirîn got zêrên min jî got hindiya ve çend şeve got lê diyarim got nabînim got keyfa min nexweş e ez neşim bi xwe çi tiştî jî ve mijûl kem birça birsî bû vêce rabû got hema ez ê dîvara gerim got belkî tiştekî ez bibînim got ez tiştekî bibînim bixwim got baş rabû şikeftê gerha Ehmed dît ez şikeftê ve deng Ehmed jî tirsa bo ew ê dîtir deng çû hirçê Ehmed dît ew got hirçê got min hema ve got zêrên me birîn
گوتی تو بیت از زیرت مبرین والله ما خولوری هر سکل احمد داو احمد خولوری تمام کرد او هر سیجی تیر بون احمد ما مرو چو محمد جی بو میره باجر چیروکا مجل بری اصلا قدیه مغست Çîrokên serhedê gund gund digere û çîrokên nû ji bo we berhev dike. Heftiya vê em ê bi dengê gundê bineş li çîrokekê nû guhdarî bikin. Heta wê demê bimînin di xweşiyê de.